Ji xwe dîroka Kurdistanê de Leyla Qasim dema hate îdamkirin, di dîroka Kurdistanê de weke jinek yanî çawa ser ser serî rakir li beramber dagirkirina dagirkeriya Saddam û bi rastî weke jinekî ew îrade bawerî ya ku di jina jina de da qezenckirin yanî bi navê Leyla esas yek ji mîrasê dewama Leyla Qasiman bû. Esas kesayetekî ku pir zêde ji gotina hez nedikir. Zimanê wê pratîka wê bû. Girêdana wê bû, îrada wê bû, tekuşîna wê bû. Ji bo wê yanî ez dikarim vê bêjim di zaroktî de jî bi esasî mirov dikare bêjê yanî lê xwedî lêgerînekî pir mezin bû yanî. Wisa ji rêzê bijî her tiştî qebûl bike. Yanî normal weke keçekî malê jiyan bike evna hîn di zaroktiya xwe de ciwaniya xwe de bi rastî me hevdu şopand yanî eva qebûl nekir. Rokê got em qerarê em ke herin Efrînê korê me heye. Çûn. Çûn hotin gonê, hatim gonê em ke sibe herin. Lê yon çûwe dibî welle got em ke herin. Bovê bovê xwe jî got Libnanê. Bovê xwe Libnanê bî min got yor bovê te tune. Xelas qerara me hatiye kir. Soza xwe dabû. Soza xwe dabû berî wê şehîdek li cem me hebî got me li şûn şehîd min û hevla Rûlat soz dabû. Her du bi hev re. Her du bi hev re. Got me got me li şûna şehîd Rifet hew jî gund bî. Got me sozê xwe dayî em ser sozê xwe ne. Me got îşê we yarim. Û zaroka xwe de wele hînî yek paqiş yek paqiş jê hez dikir. Ê de çîçkê wele zehmetiyê xwe jî heye. Zehmetiyê xwe heye. Û û mera yanê pî serbilind dijî û em ne pûşman bin. Û heta heta ne pûşman bin. Û her kesek jî nikane bi vê şehadatê gînê, şehadatê gende. Kes nika pî gînê. Û digo mirin jî cok e. Û ji me giya re mirin cok e. Ji şehîda re jî û ji adî xêrî cokê jî mirin tune ye. Û em pê serbilind in înşallah. Û serê me giya bilind e. Û xok birakê gendiya û mentiqa Efrînê. Wê dûr û nîzîk. Sîdar bî kilîta bî mifteha qopiya ke aştî dîna û hevalê gendijî û gendiyan jî aştî dîna.